Tevî dorpêça hikûmeta Şamê û êrîşên dewleta Tirk a dagirkerî yên li ser herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê, lê dîsa Rêveberiya Xweser ji bo pêkanîna pêdiviyên xelkê herêmê her tim di nava tevgerê de ye. Di vê çarçoveyê de Şaredariya Kampa Serdem ya Kantona Efrîn û Şehbayê dest bi çeksazkirina rêyên kampê kiriye. Hevserokê Şaredariya Kampa Serdemê Qazixlî Mihemed diyar kir ku Beriya hatina werzê zivistanê, şaredariyê dest bi gelek projeyan kiriye. Ziradê fûliyê me kirin. Ji ber me ji berî wê projakî me hebî me bi serik kir yanê me temam kir. Proja serf sihî yanê kerîze me çêkirin. Ê va kerîzena me xelas kirin. Ê Erd tev de hat kûlan, em mecbûr in çi bikin şûnê wê kerîzena behs kin, ziradê kin ji ber tedî yewaş yewaş em ji ber demsala jivistanê derin. Her wiha Qaziqlî Mihemed da zanîn ku ew di xebatên xwe de rastî hin pirsgirêkan tên lê bi alîkariya koçberan ew pirsgirêk tên çareserkirin. Lê di vir de hinkî şara tişkê teng in, zehmetiyê wê hene yanê. Aliyet jî mezin in, zû zû nakevinê. Lê milet bi me re dibe alîkar li ser vê esasê. Yanê meselen ber derîna dimînê, em bi bêra çe dikinê, der dikin. Yanê her kesik me gotî dûr pîşê derî xwe, ber xêmê xwe zira dikin. Manê pêş de baran lê kir, em ketin jivistanê, heri çênebe. Kampa Serdem piştî dagirkirina Efrînê di Adara sala 2018 an de ji aliyê Rêveberiya Xweser ve hat avakirin. Niha di kampê de bi sedan malbatên Efrînî dijîn û Rêveberiya Xweser li gorî derfetên xwe yên sînordar alîkariyê pêşkêşî wan dikin.